Li kolanên sereke û nav malan, di bin malan rew li dora malan, torek ji tonelan li bajarên devera Cizîra Rojavayê Kurdistanê ji aliyê rêveberiya Ferskiriya PYD tê kolan. Ew xendeq li gor ku PYD dibêje ji bo bikaranînê di dema şerê eger hatî de tên kolan. Lê nayê veşartin neserkeftina PYD di wê gavê de li Efrîna Rojavayê Kurdistanê û tevî wê yekê jî PYD berdewam e di wî projê xwe pûç de. Ne tenê neserkeftina PYD di bikaranîna wan tonelan de, lê her wiha plana tonelan bi giştî ji aliyê serkirdeyên cudabûyî yên PYD hatiye firotin ji bo Tirkiye. Niha jî ew xendeqê mezin yên têra tevgera sê mirovan dikin, di korbûn û penahiya xwe de, nagunce li gel kolanên zirav û xanîkên axê yên milletê hejar yên welatiyê Rojavayê Kurdistanê. û ne tenê ziyan gihandiye tora derbeskirina ava malan û bûye egera binavbûna hewşê welatiyan, lê her wiha niha hejmarek xanî di metirsiya rûxandinê de ne û tên valakirin ji xwediyên xwe. Li bajarê Amûdê, yek ji tonelên rêveberiya Ferskiriya PYD ku dibin malên welatiyan de kolabûn, li hewşa sê malan de nêzîkî mizgefta Salaheddîn Herrifî û zirarên maddî rûdan, bê ku zirarên mirovî encam bide. PYD li gelek bajarên Kurdî tonel kolane û li hin deveran malên welatiyên Kurd di encama wan de hatine rûxandin û zirarên mirovî jî hatine tomarkirin. Li wan şindî yek ji zarokên Amûdê ye ku bûye qurbanî ku di bîstê heyva Nîsana borî de ji ber ku yek ji tonelên PYD ku tijî avabaranê bibû, ew zarok tê de binav bû û jiyana xwe ji dest da. Her wiha du zarokên din jî ku yek ji wan ji taxa Necarê ya Amûdê bû û yê din ji taxa nêzîkî sazeya hikûmetê bû, lê bajêr bûn qurbaniyên tonelê PYD. Serbarî ciwanekî din ji endamên PYD ku ji gundê dîkê bû, di dema kolandina xendeqan de, xendeq bi ser derûxiya û jiyana xwe ji dest da. Ew ciwan zavayê 15 rojan bû. Jêdirne taybet ji bajarê Amûdê eşkere kirin ku PYD lîkolînan li gel malbatên qurbaniyan û xwedanê malan yên ku zerera wan bûye dike û bi gef û tirsandinê û zora xwe wan neçar dike ku bêdeng bimînin. Her wiha jêderan serbar kir ku di encam de welatî neçar dibin devjimalê xwe berdin bê ku gilî bikin an ku daxwaza beramberekî bikin, wate qerebûkirinê. Beriya niha jî jêderina xwecihî belav kirin ku serkirdeyên PYD û hêzên çekdar yên bi ser ve ku di dema dawî de ji PYD cuda bûne, proje û belgeyên tevahiya tonelên PYD firoştine Tirkiye û ew tonel û xendeq ne bi tenê li ser miletê Kurd li wê deverê bûne bar, lê her wiha li ser PYD jî bûne barek. Lê PYD li wê yekê mukirnayê. PYD berî berê ciwanên Kurd bide şer, xwe li serê xelkê dike şêr, lê li meydanê revê mîna roviyan hildibijêre û zimanê rewşê dibêje yê neçe şerra şêr e.